Rastî ji bo ku ev beş vala derbas nebe min xwest ez biaxivim. Di salên lîseyê de hevalekî min hebû di pola min de mamoste çi pirs bikira destê wî li hewa bû. Îcar car ra digot ka bêje bersiv bide digot pirs çi ye? Yani nizanbû pirs jî çi ye dîsa jî diaxifî. Hinekî mijara me jî welê çêbû me xwest ez biaxifim lê bi rastî ji bo ku ez piştgiriya Ezîz wan bikim ez sê sal e li Swîsrê me ji wexta ku ez hatime vê derê ez Ezîz nas dikim kurdekî gelek bi xîret e û gelek kedkar e çalak e xwezî gelekê kurda mîna wî bûna hewl bidana li cihê ku lê dijî ji bona kultura kurdî ji bona Jiyaneke bi hezkirin di nav Kurdan de jiyaneke folklorîk, jiyaneke siruştî hewl bidana ku pêk bianiyana. Ezîz li Conefê, li Cenevrê ev vêna kiriye pêk aniye. Ji ber wê ez dixwazim dehsaliya Komeleya Kultura Kurdî ya Conefê.